استودیو رادیو ریباز اف ام گهدار و شوپینر می هجال هر دری دماش هادما پیشکش کرنا بولتنا دمجمیر یکا فرمو گرنگترین سرونچا له هولێرێ جوانێکی ڕۆژاوای کوردستانی دوێرەکە هاتوچوونێ دە بتوندی بریندار بووە و کەسێ ئەو بەگوهستیە نەخۆشخانەیە بانگێل خودیە وی دیکە و وەرنەپێوە لێ باژارێ زاخۆی هەرێما کوردستانی ڕێخستنا زاخۆ یاد پارتیا دەموکراتا کوردستان سووریا سەمینارەکە ڕێخستنی لەدارخست وڵاتی ئەمریکا نەخشەرەیە کارێخوا لە سووریە ئەشکەرە کرد لە هەمان دەمێدا ئەمریکا دەبێژە 5 وڵاتین بیانی بشێوەیەکی لەشکەری لەسەر خاکە سووریە نەو مەترسیا شەرێ وڵاتین بیانی لەسەر خاکە سووریە هەیە هەروەها عەبدولباست سەیدا سەرۆکێ بەرێ ئۆپۆزیسیۆنا سووریە دەبێژە ئەمریکا لە سووریە بەرژەوەندی و ئاماژێن خۆیان استراتیژی برێڤەتدا و تا ئاوایەکی گرنگیە نادا کوردان دەماش لێ هەولێرێ جوانێکی ڕۆژاوای کوردستانی دبوێرەکە هاتوچوونێدا بتوندی بریندار بووە وش بۆ نەخۆشخانەیە ڕۆژاوای هەولێرێ هاتیە ڤەگوهستن لە گۆری کۆر و پەناخواجەهیژێ قامشلۆ بەلافکردنا جوانێ بناوێ ڕەشید عەدنان ڕەشید کوبخۆش خەلکێ باژارێ عەمودەیە جێ دۆڤە بریندارە و کەسێ ئەو ڤەگوهستیە بانگ لە ماڵبات و خودیên wî kiriye ku werin bi hewara wî ve ji ber ku bi tenê bi Qur'anê wî re kar dikir tu zanyariyên din li ser Reşîd nizane. Welatê Amerîka nexşereya karê xwe li Sûriye eşkere kir. Di heman demê de Amerîka dibêje 5 welatên biyanî bi şêweyekî leşkerî li ser xaka Sûriyê ne û metirsiya şerê welatên biyanî li ser xaka Sûriyê heye. واشنطن راگهاند کوسێکارên سەرەکەین ئەمریکا لە سووریە هەنە تێکبرناچەک و پرۆگراما ئۆتۆمیە رێژیمە ئەسەد و vekşana hêzên Îranî ji Sûriyê û têkbirina bi temamiya Daişê di hevdemê hişyariya rûdana şerekî navdewletî li ser xaka Sûriyê ji ber ku 5 welatên biyanî bi şêweyekî leşkerî li ser xaka Sûriyê hene. Alîkarê karûbarên siyasî yên Wezîrê Derveyê Amerîka David Hale Di kongerekî de li peymangeha Washington ya Rojhilatê Navî ragihand kosekarên serekeyên welatê Amerîka di Sûriyê de hene. Ew jî têkbirina rêxistina Daişê bi temamî, derketina hêzên Îranî ji Sûriyê û têkbirina çik û programa otômiya rejîma Esed li Sûriyê ta ku qonaxa veguhêz li Sûriyê dest pê bike û vegereke ewleh ji bo penaberan were kirin. David Hale dibêje ta ku hêzên Îranî li Sûriyê ne qonaxa siyasî bi ser nakeve û hewlên geşkirina aboriya Sûriyê jî wê bi ser nekeve. Ji aliyê xwe ve James Jeffery şandeyê Amerîkiyê taybet ji bo Sûriyê dê kongerekî rojnamevanî de eşkere kir ku rewşa Sûriyê gelekî metirsîdar e ji ber ku herek ji welatê Amerîka û Rûsya û Îran û Tirkiye û İsraîl bi şêweyekî leşkerî li ser xaka Sûriyê ne û metirsiyek mezin heye ku ew hêzên biyanî rastiyek werin. Jeffery dibêje tevî ku rewş li Sûriyê taradeyekî bêdenge lê ew yek nayê wê wate ku wê bêdengî berdewam be û nedûre şaşîtiyên leşkerî durist bibin û hêzên biyanî rûbrûbûyê hev werin. Numûne di dema borî de mûşekên rejîma Esed balefereka Rûsî leşkerî bi şaşîtî ermanc kir ji ber ku İsraîl ermanca bingehên wan dikir. Jeffery serbar kir ku welatê Amerîka li ser derketina tevahiya hêzên biyanî ji Sûriyê kar dike û ew ê deshelateka bihêz li Sûriyê durist bikin ku bikar be ewlehiyê li Sûriyê biparêze. Rêxistina Zaxoya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya semînareke rêxistinî li hola Komîta Xabûr li bajarê Zaxo yê Herêma Kurdistanê doh li dar xist. Semînar ji aliyê Hoşeng Semgamor endamê Komîteya Navendî û berpirsê xistina Zaxo ya PDKSê hat pêşkêş kirin. Di semînara xwe de Semgamor ji endamên encûmenên xwecehî Şax û Herêmî re li ser rol û giringiya rêxistinê di nava partî de û amadekirina kadran axivî. Tekezî di semînara xwe de li ser berdewamiya xebatê di ber millet û doza Kurdî de li ser rêbaza Kurdîniyê rêbaza Barzaniyê nemir kir. Abdulbasit Seyda serokê berê opozîsyona Sûriyê dibêje ku Amerîka li Sûriyê berjewendî û amajên xwe yên stratejî birêvet be bi tu awayekî giringî nada Kurdan. Gelek nimûne di vê derbarê de hene û ya herî sereke Efrîne. Serokê berê opozîsyona Sûriyê dibêje ku di Sûriya nû de tu asûyên nû derbarê doza Kurdînîn û siyaseta PYD bi tu awayekî behsa pêşroja Kurdan li Sûriya nake ji destpêkirina şoreşa Sûriya ji sala 2011 û heta weke îro nakokî û şer berdamin û ji marê grûpên çekdar çend navçeyeke Sûriyê birêve dibin û PYD di salatdariya Rojavayê Kurdistanê ji rejêma Esed wergirtiye.
جوێ دەمێڤە و حتاوەکە ئیرۆپە دە سیاستên شاش لە ڕۆژاوای کوردستانê جهبجه dike. عەبدولباسط سەیدا سەرۆکێبەرê ئۆپۆزیسیۆنا سووریە ڕاگەهاند ku ئەمریکا لە سووریە بەرژەوەندی و ئامانجێنخۆیان استراتیژی بڕێڤە دەبێ و بێ تو ئاوایەکی گرنگیە نادێ کوردان و گەلک نمونە دوێ دەربارەی دەهەنە و یا هەری سەرەکە عەفرین. سەیدا گوت ku ئەمریکا دەدەمان هادە کار ji bo wê çendê dike ku Tirkiye bênete ser hêla berjewendiyên xwe li navçeyê û got jî ku rast e li ser pirsa xaçiqcîna kokî û navbera Tirkiye û Amerîka de lê Amerîka dema ku $12 milyon ji bo diyarkirina cihê sê serkirdeyên PKK ku Murad Qereylan û Cemîlbayek û Dewran Kalkanên terxan kir wekir ku Tirkiye careke din aram bibe û biryara Amerîka bi erênî binav bike û derbarê muameleya Amerîka lêgel Kurdan Abdulbasit Seyda got ku Amerîka weke hêzeke leşkerî ecendayên xwe bi çekdarên PYD cehbiceh dike û ligel enekese Amerîka li ser astê siyasî muamele dike û ligel wê çendê jî pêwîst e bêhtir rola enekese werê aktiv kirin. Di dawî de Abdulbasit Seyda got ku di dema nihada şer bi wekaleta welatan li Sûriyê heye û têwê watê ku cengeke cîhaniya piçûk li Sûriyê birêve diçe. Li kampa Dumîz ya penaberên Rojavayê Kurdistanê her 5 mal yek ji wan bê serpiştiyar e. Li gorî vekurîneke ku li kampa Dumîz hatiye encamdan nêzîkî 500 jinî bê serpiştiyar dijîn. Hevjînên wan jinan berê xwe dana Ewropa û çaveriya daneheva malbatê dikin. Vekurînê dazanîn ku ji 106,000 penaberî ku li kampa Dumîz yek û niştecî bûn, di deman hade bi tenê 80,000 penaber maye. Û ji 5 malan yek malbat bê serpiştiyar maye. Lê parêzgeha Hemayê rejima Esed biryara dervekirina 11 girtiyan ku di zindana navendiya Hemayê de ne derkir. Rewangeha Sûriya mafê mirovan ragihand ku dadgehên serb rejima Esed ve biryara dervekirina 11 welatiyên sivîl ku li zindana navendiya Hemayê de ne stand. Ew jî bi tometa encamdana xwenîşandanan li dijî rejima Esed û daxwaza ji navbirina rejima Esed. Her wiha rewangeha navbûrî eşkere kir ku ew 11 welatî wê ji bo zindana Seydnaya werneveguhestin da ku biryara dervekirinê bi ser wan de were sepandin. Şopînerên me hêjaberî kombûtena xwe bi dawî bêne dubara nêsa nûçeyan bêne vîrawan. Lê Hewlêrê ciwanekî Rojavayê Kurdistanê di bûyereke hatûçûnê de bi tundî birîndar bûye û kesê ku ew veguhestiye nexweşxaneyê bangê li xwediyê wî dike ku wernepêve. Lê bajarê Zaxoyê Herêma Kurdistanê rêxistina Zaxoya Pedekesê semînareke rêxistinî darxist. Welatê Amerîka nexşeriya karê xwe li Sûriyê eşkere kir. Di heman demê de Amerîka dibêje 5 welatên biyanî bi şêweyekî leşkerî li ser xaka Sûriyê new. Metirsiya şerê welatên biyanî li ser xaka Sûriyê heye. Her divê derbarê de Abdulbasit Seyda serokêberê opozisyona Sûriyê dibêje Amerîka li Sûriyê berjewendî û amajên xwe yên stratejî birêve dibe û bi tu awayekî giringiyê nade Kurdan. Kurtana me bi dawî hat, hûn dimên xweşiyê de.